Doh Encûmena Ewlehiya Navdewletî di civîna xwe de biryara agirbesteke demkî li seranserî Sûriyê bo maweyê sîh rojî bi mebesta gihandina alîkariyên mirovî û veguhestina birîndaran da. Reşnivîsa biryarê ji aliyê nûnerên dewleta Kuwêt û Swêd hatibû pêşkêşkirin û di civîna xwe de Encûmena Ewlehiyê bi erêkirina her 15 endamên xwe pesend kir. Mensûr El-Uteybî nûnerê welatê Kuwêt di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de ragihand ku Kuwêt ev projebiryar li ger nûnerê dewleta Swêd pêşkêş kiribû bi armanca ku derfet bê dan ji bo gihandina alîkariyên mirovî û veguhestina birîndaran li hemû deverên dorpêçkirî. Her wiha ragihand ku ev biryar dê bibe pêngavek ji bo peydakirina çareseriya siyasî li Sûriyê. Olof Skog nûnerê Swêd di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de ragihand ku ev biryar wê asta tundîtîjiyê li Sûriyê kêm bike û derfetê bide gihandina alîkariyan bo xelkên hewcedar. Navborî ragihand jî ku li gorî vê biryarê wê şer li dijî grûpên tundrew wek Qaîde û Bereya Nisra berdewam be. Biryara Encûmena Ewlehiyê li ser daxwaza Antonio Guterres, Emîndarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî ku çarşema borî ji bo bidawîkirina şer li Ğûta Şama paytexta Sûriyê hat dan. Beşar El-Caferî nûnerê herdem yê Sûriyê li Neteweyên Yekgirtî daxwaz kir ku biryar li hemû Sûriyê were cîbicîkirin di nav de jî Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Tevî ragihandina agirbestê lê ta niha jî şer û pevçûn, topbaran û bombebaran li Efrîn û Ğûta berdewam e. Lewma Neteweyên Yekgirtî li ser zimanê emîndarê xwe yê giştî pêşwazî li biryarê kiriye û daxwaz kiriye ku di zûtirîn dem de biryar têkeve biwarê cîbicîkirinê.